Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana em îro behsa bav û ewlad bikin. Ku bav ji ewlada re çawan in û ewlad ji bav re çawan in em behsa wî bikin û em behsa qanûnê yanliş ku jê re dibê töre em behsa wan bikin. Dibê memleketek hebîye ser serê wî memleketî padîşahekî hebîye ji bêka çiqa zeman berê de qanûnê wan hebîye töra wan însanê ku belî hatiye yaşekî jê re gotine extiyar wî însanî birine avêtine nava ormanekî ew ê li wir hiştine îndî eger rokê du ro pênc ro wî însanî li halê xwe de maye miriye çi ye gotine extiyar feyda wî ji me re tine ye. Her kes gere wisa bike. Yanî zengîn jî feqîr jî teva ê ku bavî hatiye wî yaşî ê tabî ew îja ew mezin bûye îja kurî wî biriye bûye we bi nav bitine nava wî ormanê. Îja dibê zilamek jî hebîye extiyar bûye hatiye wî yaşê wan eger ya wê çaxê na behs nake 40 be 50 be emrê wan çi radike bavê xwe Wî dibe nava ormanekî wisa ku kes neçe wê derê, hewa vedike vedike dara vedike vedike wî dibe epey dûr datîne wê derê wê vegere rê şaş dike. Hinek pêş de diçe ji para tê dibe bavo, bavê dibe ha qurban dibe. Bave binê wî aniye avêtiye wê derê wê wî bavê li wê derê bimire belkî mar wî bixwin gur wî bixwin dîsa dibe ha qurban dibe bêje çi dibêjî Bavo dibê ez ê çawa herim dibê ji vê ormanê derim. Lawo dibê dîqat bike darê ku rast bin tişkî ji wan nebe na dîqat bike wextê te manî telviyalî dara qelab telviyalî dara ama wê derê dîqat here tê herî herî bigijî bigijî mala xwe dibê tê ji nava vê daristan ormanê derê eviya tê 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 eh taqîb dike îndî wa dinere ew wa qediya dertê derva difikire ya dibê ka vî însanê wa dibê heqî wî ev dereqî dibê. Wellahî heqî wî ne ev dere dibê. Ama dibê töre ye qanûnê paşa ye ez mecbûr im dibê bira li wir be yan dibê ez ê bi dizî jê re nan bînim bira nemire dibê. Car carna jê re bi dizî ku kes nabîne kes wan de re tune eger xwarina wî çi be dixe firaqê wan ê wê çaxê dibe di dêkê bavo dibê wele ez poşman im mecbûr im ez te li vir bihêlim tu li vir be ez ji te re xwarina bînim hîndî zeman dike ware jê re li gorî wê çaxê li hêv dibe doşek dibe balîf dibe falan cî wî li wê derê çê dike kesî nizane ku li wê derê û diçe tê mesela xanîkî wisa biçûçikî jê re çê dike ku heywanê çolê filan zirar nedine. Rokê padîşah emir derdixe û berê telaq hebûne defa xistine stiyê wan û gopal dane destê wan defê xistine hey milet hey milet we bihîst we nebihîst nebêjin emrê padîşah ev e bûye we gotin ew ça berê WhatsApp û Facebook û filan bêvan tune bûne mektûb jî tune bûne ew ça beriya beriya mektûba bûye. Divê padîşah emir daye gotiye ew kesê ew kesê ku defê bê gopal deng jê bîne lêxe ku deng jê were toplum bîne awa deng jê hatiye dibê ez ê wî bikim wezîrê xwe. Deng diçe miletê dibê ka def ku tu gopal lê nexî ya pihîna lê nexî ya Desta lê nexî ka deng jê tê, tu kes nikare. Wî însan dibê wellahî divê ez herim ba bavê xwe. Bavê min merivekî zana bû. Belkî bavê min rêkê ji min re bêje dibê. Binê bavê xwe avête çolê. Bavî bavî wî li wê derê bav e. Diçe ba bavê xwe dibê bavo bavî dibê ha qurban dibê bêje dibê bavo Quran sualekî heye ji ka tu zanî dibê ka bêje çi ye? Dibê wela padîşah wiha wiha gotiye gotiye kî ku bi viya zanibe Pê derxe ez yê bikim wezîrê xwe. Law dibê ji ber rehet çê dibê. Heva ana dibê def dibê bê gopal deng jê tê derê dibê deng jê tê dibê. E dibê zê çawa bikim yan dibêje wî dibê here malê defê cîkê wiha çermê wî serê rake û hundirê wî tije moz bike tamam. Û wî derê dîsa bigire wê moz bisekin beva bizelqîne bisekin deng ji wan nayê. Wê defê bibe ba padişah gava te ber ba padişah wa girdir bike wê moz her were wê deng ji defê were wê çikê wê moz bifirin wê defê bikevin defê bikevin dengekî pir xweşî wê jê were dibê. Dikeve serî wî dibe wela rast e û tê. Tê. Diçe emir de dibe wele ez ê defê bînim dibe ez ê bê gopal deng jê bînim. Ê padişah dibe bira were. Ev ya li malê çermê wî radike, moza digire dixe zika eger bi çi awayî wer hasil û vî çermê dîsa digire. Û diçe ba padişah dibe padişah dibe tu hatî dibe e tî êk dibe têla dibe e. Tabî padişah li wê derine, wezîr li wê derine, sadrazamî wî ne tev top bûne li wê derê. Milet jî top bûye. Ka vî însanê wê çawa wê defê bê gopal deng jê bîne û defa ewa gindir dike diçe tê de mozin ku ewa jev wê çaxê top bûne kom bûne zikê wî de û lev diqelbin li vî alî defê dikevin li wî alî defê dikevin jor de û jêr de wesaîre deng ji defê tê dengekî ewa muazzem xweş jê tê paşa lê dinere ewa pir xweşa wî diçe paşa wî dike wezîrê xwe. Paşa wî dike wezîrê xwe. Wezîrtiya wî dewam dike, zeman dikeve arê. Paşa tekrar defê dixe stiyê telaqa telaq gotine ji wan ê ku nava xelkê geriyan ne û gopal dide destê wan dibê lêxin herin gazîkin bêjin hey hey kî kare di nava kaxiz da agir bimeşîne agir Ku wî wî agirî wî kaxizî wî kartonî neşewitîne kî kare viya bike dibê. Kî kare bike ki agir gava tu têxî nava kaxiz nava karton ji xwe bişewitî. Wî wezîr dibê wele ez herim ba bavê xwe bavê merivekî zana bû ez herim balê înşallah belkî ji min re rêkî derxe dibê. Diçe xwarinê jî jê re dibe diçe bavê xwe dibê bavo dibê çi dibê wele hal mesele ev. Hal û mesele ev e dibê bi Xwedê padîşah wiha emir wiha gotiye û gotiye ê ku pê derxe jî ez ê qîza xwe bidimê ez ê bikim zavê xwe ez ê bi qîza xwe re bizewicînim. Law dibê viya rehet e ma ji vî rehet e dibê çawa rehet e dibê kaxizekî wisa mezin çêke têke weka şikilê em ê gemiyê û dibê mûmkê bîne agir bi mûmkê hebra mûmka te dirêj be û bi wî agirê wê mûmkê wê mûmkê te têxe zikê wî kaxizî û tê bivî agir diskê kaxiz de ama kaxiz naşewitîne dibê. Kaxiz naşewitîne. Ev ya diçe dibe ez ê çêkim em bi ya wayî çê dike qarşî toprimê wezîr li wir in sadrazam li der hene kaxiz awa mezin karton kitîne û agir mûmkê dixe dike zika û dibe tîne dibe tîne û agir zikê karton de û naşewitîne. Paşa pir kêfa wî jê re tê. Pir pir kêfa wî jê re tê. Paşa dibê vî îşê hanê ne aqilê te ye. Ji min re rast bêje. Xwedê va tewqa sal tu toplumê de bûm az çok te dî pir na. Xwe tatî î ji kingê de jî tu wezîrtiya min dikî. Aqilê te ne ev aqilek van tişta bişxulîne anî. Ka bêje kî gotiye bi soz ez zirarê nadim. Xwezê te bi qîza xwe re jî bizewicînim. Wela dibê paşayê min dibê işte filan salê dibê bavê min jî hat wî emrî ku em te dît toreyê gere em wî bibin bavêjin. Dibê min bavê xwe bir avêt wê derê û Quran dibê bavê min bû dibê wijdanê min qebûl neke min jê re xwarinê bir min jê re derê cî çêkir falan fîlan. Ez jî me her carê min jê pirsiye ji min re rê nîşan daye dibê law here bavê xwe bîne. Diçe bavê wî tîne bavê wî ji paşa re ji wan wezîra re jî hinkî xeberdan dike. Bavê wî dibê ey paşa dibûyî paşa feqet di paşatê de hinek tişt hene dibê gere tu vana baş zanbî. Memleketek gere însan tev hebin. Bê extiyar nabe. Extiyar temam rast e. Îdî taqeta wan gucê wan tune ku milê xwe bişxulîne, piyê xwe bişxulîne. Belkî îca min de extiyar e nava ca de ema meriv ji tecrüba wî însanê feyde dibîne. Meriv ji aqilê wî însanê feyde dibîne dibê. Tu van extiyar ama kî were wî aşî tu bavê jî ava nabe kî dibê yanî. Ji topluma te re dibê sebiyê gênc jî lazim in, xwendevan jî lazim in, yaşê orte jî lazim in, extiyar jî lazim dibê. Ne ji extiyara ve dibê nabe dibê. Ji extiyara meriv tecrübe distîne dibê ku wiha dibê paşa pir kêfa wî tê radibe telaqa dîsa gaziyê wan dike dev dixe stiyê wan û gopal dide destê wan dibê herin lêxin bêjin ji îro pê de kes bavê xwe navêje dibê. Kes diya xwe navêje dibê. Bav jî dê jî extiyar bûn bira li ba wan bin em ê ji extiyariya wan em ê feyde bibînin dibê û ferman derdixin ti kes îndî bavê xwe Diya xwe navêje. Ew gêncê hanê ku li bavê xwe nerd bû sebeb. Ku her kesî îndî ji bavê xwe hez kir kesî bavê xwe navêtenê. Îca malesef zemanê me îro de qismek însan bavê xwe diya xwe davêjin û wan dibin dixin huzûre viya û ji îdê heta îdê hinek jê hene seriya li wan dixin hinek jê hene ji xwe qet seriya li wan naxin. Halbikî Xweda dibê emrê min bînin cî û emrê dê û bavê xwe bînin cî. Ji wan re nebêjin of jî. Însanê ku ewladê wî tune nizane ku bavatî dêyîtî çiqas çikê zehmet e. Ancax ku ewlad çêdibe hê zane çawa ye. Hûn te bimênin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.